Vê carê li dijî serbaziya neçarî xelkê bajarokekê Dêrezorê xwepêşandan encam dan. Rwangeha Sûrî ji bo mafê mirovê belav kiriye ku ev rû li bajarokê Ebû Hemam yê gundewarê Dêrezorê xwepêşandanek li dijî serbaziya neçariya Rêveberiya Xweser hat encamdan. Xwepêşandaran daxwaz ji Hêzên Sûriya Demokrat kirin serbaziya neçarî bi rawestînin, şerê gendeliyê di saziyê Rêveberiya Xweser de bikin. Ev çendîn roj in jî li gundewarê Dêrezorê xwepêşandan li dijî serbaziya neçarî bi rê ve çin. Duhî jî xwepêşanderan li navçeya El Ezbe rêya Hesekê û Dêrezorê daxistibûn. Rêkxistina DAIŞ'ê heft gund li gundewarê Hemoyê Rojhilatê kontrol kirin. Şer jî di nêvbera wê û rêkxistinê artêşa Sûriyê jî de berdewam e. Li gundewarê parêzgeha Hemoya Rojhilat rêkxistina DAIŞ'ê êrişî bingehên artêşa Sûriyê kir. Wê rêkxistinê karî heft gundan kontrol bike. Ranga Sûrî ji bo mafê mirovê belav kir. Şer di nêvbera artêşa Sûriyê û çekdarên DAIŞ'ê de li gundewarê Hemoyê derket. Firokeyên şer yên Rûsyê jî bingehên DAIŞ'ê li heman navçeyê bombaran kirin û hêştan jî şer li wê navçeyê berdewam e. Li gorî Rwangeyê jî 48 demjimêrên borî de li vê deverê 19 leşkerên artêşa Sûriyê û 12 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin. Li Kampa Holê ya parêzgeha Hesekê alozî derketin encamê ji da endamekî asayîşê û endamekî DAIŞ'ê hatine kuştin. Ranga Sûrî ji bo mafê mirov jê belav kiriye ku di sala 2021 de 33 kes li Kampa Holê hatine kuştin. Di vê dema dawiyê de haletên kuştina penaber û koçberan li Kampa Holê li başûrê Rojhilatî Hesekê zêde bûne. Di sê rojên derbasbûyî de heft haletên kuştinê hatine tomarkirin. Navenda Ragihandinê ya Asayîşê li Bakur û Rojhilatî Sûriyê belav kiriye. Li Kampa Holê du kes hatine kuştin, yek ji wan bi navê Hemed Salih Hedîd û kurê wî Mihemed dema ku ji mizgefta kampê derketina. Kesên nenas gule avêtine wan û her du hatine kuştin. Ji ber vê mebestê, asayîşa kampê dest bi hilmeteke lêgerînê li çekdarên DAIŞ'ê kiriye. Li gor hatiye belavkirin, di dema hilmetê de yek ji çekdarên DAIŞ'ê gule avêtine mefreza asayîşê û şer di navbera wan û wî çekdarî derketiye. Di encam de çekdar bi bombeyekê xwe kuştiye, her wiha endamekî asayîşê jî jiyana xwe ji dest daye û yekê din jî birîndar bûye. Ji aliyekê din ve Rwangeha Sûriya Mafên Mirovî di raporeke xwe de daye xuyakirin. Tenê di sala 2020 de 33 kes li kampê bi destê kesên nenas hatine kuştin. Her wiha belavbûna vîrusê koronayê û rewşa zehmet di nava kampê de bandoreke mezin li ser malbatên kampê kiriye ku zêdetir ji 200 kesî ji ber nebûna xwarinê mirina, nêviyê wan jî zarok in. Her di vê derbarê de li gor ku Rwangehê belav kirî, Rêveberiya Xweser 125 zarok radestî kesûkarê wan kirina û di sala derbasbûyî de bi hevrêzî digel rûspiyên deverê 1300 malbat ji kampê hatine derxistin. Piraniya wan malbatan ji parêzgehên Reqa û Dêra Zorê ne. Derbasî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dibîn li Tirkiyê dî karvedan û nêveroka hevdîtinên Serokkomarê Tirkiye Erdogan yên gel Serokê MHP'ê zelal bin.